Cenazeyê Pêşmergeyê Şehîd Doktor Silêman ango Seîd Çirûkqeya ku ji Başûrê Kurdistanê bi merasîmekî resmî hatibû birêkirin, gihişte gundê Çilkanî ya Bîngolê ya Çewlikê. Di vê ambulansê de, di vê hewarçoyê de cenazeyê Pêşmergeyê Şehîd heye. Konvoyeke mezin li dûye bi çepikan tê pêşwazîkirin. Bi çepikan tê pêşwazîkirin. Alê Kurdistanê tê pêşwazîkirin. Li Çilkanî, Çilkanî îro xemgîn e. Çilkanî îro îro dilgiran e lê ew qas jî xwe serbilind hîs dikin lewre di oxira rizgarî ango serxwebûna Kurdistanê de pêşmergeyekî şehîd dane, doktorê xwe şehîd dane. Ji ber vê yekê jî hem xemgînî heye hem serbilindî heye li vê derê. Belê doktor doktor Silêman pêşmergeyê şehîd tê birêkirin. Niha cenazeyê niha cenazeyê doktor Silêman ber bi mizgeftê ve tê birêkirin. Li mizgeftê bê şûştin. Piştî ku hate şûştin jî ve heta serê sibehê li vê derê bê sekinandin, li gundê Çilkanî ya Çewlikê bê sekinandin û serê sibehê jî wê bibin goristana gund li wê derê bi merasimeke girseyî bispêrin axê. Konvoyeke mezin dixwazim bêjim ku karwaneke mezin ji Xabûrê, ji deriyê Xabûrê, ji Silopiyê heta Çewlikê konvoyeke gelek zêde li dû ambulansê bûn, li dû hewarçoya li dû cenazeyê pêşmergeyê şehîd bûn. Gihiştin Çilkaniyê, niha li vê derê ber mizgefta gund berhev dibin, dicivin. Ta darbesta darbesta şehîd wê niha ji hawarçoyê ji ambulansê bê derxistin û piştre jî wê derxin bibin mizgeftê li vê derê bişon serê sibehê jî wê bispêrin axê veşêrin. Niha niha darbesta şehîd ji hawarçoyê ji ambulansê tê derxistin. Bi alê Kurdistanê pêşmerge şehîd tê pêşwazîkirin li gundê Çilkaniyê cihê ku Doktor Silêman lê ji dayik bûye û bi dehan salan e ku di nava têkoşîneke çekdarî de ye. Girîn heye, xemgînî heye, dilgiranî heye, di heman demê de jî serbilindî heye li vî gundî. Belê niha bi tililî û çepika tê pêşwazîkirin darbesta Doktor Silêman. Di deste gelek kesî de posterê Doktor Silêman heye. Niha darbesta wî dibin mizgeft. Bi diruşma Şehîd Namirin hate pêşwazîkirin û niha bi diruşma Şehîd Namirin jî darbesta Pêşmerge Şehîd Doktor Silêman dixin hundirê mizgeftê ji bo şûştinê. Karwanekî gelek mezin ji Silopiyê ji Xabûrê heta Çilkan ya gundê wî hate vê derê û niha jî darbesta şehîd li mizgeftê tê danîn. Heta serê sibehê wê li vê mizgeftê be. Piştre jî wê serê sibehê bi merasima girseyî bispêrin axê ango veşêrin bi merasimekî. Em dibînin ku siyasetmedarê Kurd Elî Ewnî li vê derê ye. Ew jî ji başûr heta vê derê bi şandeyekî li gel pêşmerge şehîd hatine vê derê. Kek Elî pirsim çawa şû rêwîtiya we karwanê we di rê de dixwazî çi bibêjî destpêka hatina Bakur de? Belê ez Sersaxiyê didim hemû gelê Kurdistanê. Dim malbata şehîd Doktor Silêman Çirûkaya û dibêjim bila serê Kurdistanê sax bit. Eve qelena azadiya me ye. Silêman sîmbolê têkoşan û berxwedan û têkelbûna xûn û xebat û keda her çar parçeyên Kurdistanê ye. Bi dilekê paqij, bi kedeka zelal di her derê de ku dengê rastîne azadîxwaziyê li wê derê bû, Doktor Silêman li wê derê bû. Wexta dît bi rastî jî Di parçeyeke biçûk li Kurdistanê de em nêzîkî xewna dewletbûnê dibîn. Doktor Silêman zû xwe gihande wê derê ku alîkar be û bara wî jî pişka wî jî di di azadiya Kurdistanê di serxwebûna Kurdistanê be. Em dibêjin ev e qelenê azadiya me ye. Gelê me ûcaxa wî kore nîne. Hemû gelê Kurdistanê dibin Silêman, hemû rê û rêbaza wî dewam dikin. Baştirîn Bersivdan û rêzgirtin û hurmetgirtin bo xûna şehîd Doktor Silêman, dirêjîdan û berdewamîdan e bi rê û rêbaza Doktor Silêman. Wek ew vê pirsim, niha di sengerê şer de jî gelek fotografê we hebûn, dîmenê we derketin, tu kek şehîd bi hev re. Çi tu got ji we re derheqê serxwebûna Kurdistanê de bi taybetî? Doktor Silêman aşiqê serxwebûn û azadî û xebat bo azadiya Kurdistanê bû. Bi rastî jî digel hatina terorîstên DAIŞ bo başûrê Kurdistanê wî jiyana xweş ya Ewropa bi cî hişt û hat yekem sengerên ku peywendî pê kir. Wî çaxî em li cebhê naweran bûn li gel me bû û ji serê ewilî hetanî vê gavê ew li wê dirê bû. Bi rastî Doktor Silêman îman bi hindê hebû ku Tenê rêya îlaca nemana kêmûkasî û vê zulm û bindestiya gelê Kurdistanê dewletbûn e, hîç çareyeka dî ne otonomî, ne federalîzm we ne xweserî, ne demokratî, ne lîberalîzm eva çareseriya pirsa kurdî nakin, belko tenê dewletbûn, dewletbûn, dewletbûn vê pirsê çareser dike. Doktor Silêman daîmen behsê serxwebûna Kurdistanê dikir û digot her wextê ku behsê serxwebûna Kurdistanê bûye min dest daye çek bo serxwebûna Kurdistanê. Nava PKK'ê jî de wexta PKK'ê dev ji vê pirsê berda min jî dev jê berda ez hatim li wî cî digerim li cihê ku xebat bo serxwebûna Kurdistanê heye. Baş e pirsa dawî sibê saet çenda hûn ê defin bikin bispêrin axê ji ber ku gelek kes li benda vê saetê ye. Rastî ew komîteyekê taybetmend vê derê çêkine ji malbat, ji kesûkar li vê derê ew çêtir dizanin. Em jî di xizmeta wan de ne. Baş e zor spas dikim. Hûn dixwazin bi kurtasî dixwazin tiştekî bêjin ji wir heta vê derê. Em em hemî pêk ve evroke li gel cenazê Xwedê jê razî Doktor Silêmanî me qesta Bakurê Kurdistanê kir û me qesta gundê Çilkaniyê kir li Çewrikê ew cihê ku ev însanê hindê mezin, ev mirovê hindê mezin jê ji dayik bûy û di malbateka di nav têkoşîna mirinê de, di berxwedana Kurdistanê de têkoşîn kirî, me qesta wî gundî kir bo wefa bo xwîna vî şehîdê qehreman, wefa bo hemî şehîdên Kurdistanê, wefa bo têkoşîna vî gundî û xelkê Bakurê Kurdistanê me qesta vê rê kirî. Çunke Doktor Silêman yek ji wan mirovê gelek mezin bû. Têkoşîna netewî de berxwedaneke geleka mezin kiriye. Li Başûrê Kurdistanê jî Doktor Silêman ji Elmanya qesta Başûrê Kurdistanê kir. Sê sala da, nav sê sala da di Başûrê Kurdistanê de têkoşîna mirinê de mir milê pêşmergehî wekû pêşmergehekê xwebexş têkoşîn kir. Serê wî de Armanceke yekcar mezin hebû ew jî armanca Kurdistana serbixwe bû û ji bo wê rêbazê hatibû Başûrê Kurdistanê bibite bi serê xwe têkoşînê bikit li gel hevalên xwe yê di pêşmerge ji bo xatira wê armanca pîroz. Doktor Silêmanî mirovekê gelekê çalak bû, însanekê gelekê mezin bû. Têkeliyê xwe li Başûrê Kurdistanê zor zor xurt kirin. Bi serê xwe şiya rêxistinê di fehmê siyaseta netewî de Pêş bixit û têkoşîna mirinê bikit ji pêxemetê wê azadiyê. Li hemî wan rojê li Başûrê Kurdistanê di nav şerî de Doktor Silêman wekû xwebexşek, wekû pêşmergeyek di nav pêşmergeyê de hemî Başûrê Kurdistanê di nav heyva de niyasî ji ber ku berdewam pêşiya berokê şerî li pêşiya berxwedanê bûye û heta roja du mayekê ya. Ku qesta berokê şerî jî kirî li def me hemiya bû, me hemiya daxwazê lê kir serxwe bû, lê ev mirov e serê wî de armanceke geleka pîroz bû, jiyana xwe ji bo xatira vê armancê da terxan kirin. Belê ev darbesta Pêşmerge Şehîd Doktor Silêman heta Çilkanê ya Çewlikê hat û serê sibehê wê li goristana gund li gel du birayên xwe yên ku berê şehîd ketibû li wê derê bê definkirin. Bê sipartin, em ê vê jî bi awayekî zindî bînin ser ekranên Rûdawê.